Tiyarikê hat jwarano Vel melhema dilano Xwezgün yidelalamunu Aylo dilolo dilo Xwezgün yidelalamunu Vel melhema dilano Çi derdeki girano Aylo dilolo dilo Çi derdeki girano Vel melhema dilano. Zariki hatil jwarano ilo dilo lo dilo Zariki hatil jwarano bil melhema dilano Xwezgin yidelalamunu ilo dilo lo dilo Xwezgin yidelalamunu bil melhema dilano Çi derdeki girano ilo dilo lo dilo Çi derdeki girano gül melhema dilano. Temaşevanên hêja û bi xêr hatin vê beşa me ku di vê beşê de em ê behsa navçeyeka xweşik bikin. Navçeya girêdayê Agiriyê Panosê ye. Panos tabî di nav wan bajar bêjin navçeyên yên Agiriyê de yê Axriyê de devera herî dîrokî ye. Çima dîrokî ye? Navê wê ji ku derê tê? Ciyên ku meriv biçe Panosê meriv li ku derê digere? Xwarina vexwarina wê, edetên wê ku bi taybetî kesên ku niha li Panosê de dijîn, li Patnosê de dijîn ya jî di kesê ku derketine derve elbet wek bêjin kevneşopiyê wê, edetên wê, çiyê nav û denge baş dizane lê kesên ku qet neçûne ya jî hesabeke çûndinê dikin elbet ji bo wan jî meraq e. Îro em ê li van dera li vê derê em ê wek bêjin deverên dîrokî yê Patnosê em ê bidin nasînê heta ji destê me hebe jî em ê wek bêjin bi aweya ahenga li gel Panosê me bidin nasînê ji ber ku devereka dîrokî ye bi dengbêjê xwe jî nav û deng e yanê Patnos li gel dengbêjiya jî projeyên li gel dengbêjiya jî bêguman hatine hazirkirinê. Em ê behsa van yekan jî bikin. Di derbarê Patnosê de heke pirseka we jî hebe ya jî hûn bixwazin ku gotinekî deyin ser gotina me li ser ya Facebook, Twitter û Instagramê dawiya hefteyê binivîsînin, mesajê xwe bişînin. Ser xeta me ya WhatsAppê jî vekiriye, hûn dikarin WhatsAppê de jî mesajê xwe bişînin. Ez mêvanê xwe bidim nasînê, sê mêvanê min îro ji Patnosê hatin. Mêvanê min yekemîn ku ji bo Patnosê projeyên heqeten mezin niha hazir û amade amade hatiye kirinê, wan proje jî amade kiriye li benda wezîfedarkirinê ye ku ji dîrokê ve jî xizmeteka mezin ji bo Patnosê her wiha kir. Wek bêjin parlamenterê yên em bêjin Panosê yê berê, niha jî namzetê yê AK Partiyê yê şaredartiya Panosê niha li stûdya min e birêz Mehmet Henîfî Alır îro li stûdya min hêja em xêr hatî. Ser çawa ser sera re hatî. Xwedê ji te razî be. Tabî Patnos xwe tê ku meriv dibêje ya rast Agirî herêma Serhedê însanên wê derê wek bêjin rihgerm in, rihsivik in, mêvanperwer in. Gelek wek bêjin dever dertêne pêş. Elbet taybetmendiya xisûsiyeka însanên Patnosê jî elbet heye. Niha wek bêjin derdekî te heye hêjayê min ku tu wî derdê te ew e ku tu Panosê rakî piya, Panos ji herêmên dinê, ji navçeyên dinê pêştir bi derkeve pêş. Pirsgirêkên me hene bêguman. Van pirsgirêka çawa werin çareserkirinê? Xebateka mezin lazim e. Înşallah îro em ê behsa van yekan jî bikin. Înşallah. Ser serê min, ser çavê min hatê dubare. Mêvanekî min dijî heye, ew jî rojnameger e. Ku rojnameger e, sportvan e, ez bêjim, em bêjin di nav kar û barên wek bêjin yên civakê de gelekî çalak e. Faruk Yavuz ku Serokê Cemiyeta Rojnamegeran yên Panosê niha li stûdya min e. Çî bi xêr hatî. Ser çawa hatî keko? Min zêde nego ne wisa? Na na tam. Min kêm got min zêde nego ez bawer im. Ser çavan re ser seratî. Îro bi dengê stranbêjekî me programê vekir. Navê wî Nevzat e lê jê re dibêjin Weysel. Ez zana bêjim Nevzat Çîfçî kes wî nas nake lê ez bêjim Weysel Çîfçî her kes wî nas dike. Weysel çî bi xêr hatî. Ser çavan ser sera re hatî. Tişt razî be. Tu baş rehetî înşallah. Zam hevalê me hûn ê Nevzat binivîsînê hûn ê Weysel binivîsînê ne nizanim. We Nevzat nivîsandiye. Heya hevalê me ji zaf fermî ne ha. Ay ser çavan ser sera re hatin. Hêjê min. Pêşiya ku em dest sohbeta xwe bikin. Ya rast dema ku me got Panos, Patmos. Yani dîrokeka wê elbet dîrokeka kevin heye. Her bajarek çîrokeka wê elbet heye. Her bajar bi navê xwe bi çîroke dertê, bi axa xwe çîrokek dertê. Lê zan gelo çîroka Panosê çi ye? Berî hemû tiştî di serê sivê de ez silav û hurmetê xwe ji bo gelê Patnosê dişînim. Ê ku teze ji xew rabûne, ê ku niha taştê dixwin, ê ku niha me temaşe dikin, ez ji teva re dibêjim roja we bi xêr be, bimînin di xweşiyê de. Wê çaxê hêjeyê min herhalde vê saetê de ku taştêya xwe bixwin ez bawer im. Na de îro cumartesi. Ha normal e tu dibêjî yanî. Normal e. Normal e. Wekî din jî îro hûn dizanin sersala sersala salvegerindina qetliama Helepçeyê ye. Ji bo wî jî em evî ji bîr tînin. Gelê Helepçê, qetliama Helepçê em tu wexta ji bîr nakin. Em werin ser hîkaya Patnosê. Her şehrek, her bajarek hîkayeke wî heye. Lê hîkaya Patnosê çi ye? Patnos hûn dizanin hîkaya wî mezin, çîroka wî mezin Sîpanê Xelatê ye. Sîpanê Xelatê, Siyabend û Xecê. Ev hîkaye hîkayeke dîrokî ye. Sîpanê Xelatê jî dîrokî ye. Herem bi Sîpanê Xelatê tê zanînê. Gerem li vî xayî derkevin mînanî Palandokenê. Ça ku em bêjin li wir ji turîzmê re niha bingeheke mezin e. Em dikarin Sîpanê Xelatê jî bînine wî halê de. Ya dudiya qala Enzewr. Qala Enzewr qaleke dîrokî ye ew jî di Patnosê de ne. Di dîroka Urartoyê de cihekî mezin heye jê re. Em dikarin dest bavêjine wî, ewî derxine holê. Ew ji avantajeke mezin e ji Patnosê re. Ya sîsiya esas hîkaya her mezin Hûn dizanin dîroka me bi devokî hatiye. Dîroka me heya niha bi nivîskarî nehatiye. Bingeha wargeha dengbîjî yanî ya dîrokî em dibêjin dîroka me bi devokî hatiye, bi devokî jî dengbîjî ye. Wargeha dengbîjî jî Serhed e. Di Serhedê de jî Patnos e. Dema ku em mêze dikin çiqas hunermendê mezin, dengbêjê mezin wekî Evdalê Zeynikê, wekî Şakiro ê gelek dengbêjê din herêmî tev di vê Patnosê de li dev dorê Patnosê mezin bûne li wir eserê xwe danîne. Hêja em tam bi ez ê tiştekî bêjim. Ji bo vî ez dixwazim bi îzna Xwedê ku bûme şeredar Muzeya Dengbêjî li Patnosê bi min çêkirin. Xêncî wî jî mala Patnosê, çanda Patnosê, em bêjin kultura Patnosê, dîroka wî çi ye, tev di mala Patnosê de bidine nîşandan. Li ber van jî em bêjin Xanim Elî Pazar em bidine çêkirinê ji bo ku tiştê ku jin çêdikin bi destê xwe bifiroşin. Projeyeke me wisa heye. Bi îzna Xwedê evay jî ji Patnosê re bibe tiştekî baş. Hêjem te got muzeya dengbêjiyê. Belê. Ne wisa? Belê. Ya rast me mala dengbêja me bihîstibû. Lê ev ne mala dengbêje ye. Na. Muzeya dengbêje ye. Muzeya dengbêjî di binî de jî û em bêjin cîkî ku mînanî konferans salonê hebe gotin ji we ne gotinê. Lê dîroktiya dengbêjiyê, dengbêjê mezin, eserê wana. Ku bide naskirin, her kes ewî dizanibe. Însanekî ku hate Patnosê, gelo li Patnosê em herin kê derê bibînin? Ê here Qela Enzewir bibîne yan jî ê were mala dengbêjî ka dîroka Patnosê çi ye ewî bibîne. Ez dixwazim vê jî hîn bibim. Niha te got Şakiro te bas kir, te Evdelê Zeynikê bas kir ku destanek heye, destaneka eşqê heye li wê derê. Ya Siyabend û Xecê. Ya Siyabend û Xecê heye. Çima gelo hewqas eşq heye li wê derkê? Ji ber ku mesela dengbêjî jî eşqek e. Belê. Çi ye hawaya Patnosê wisa ye? Yan însanê wê pirê rehgerm in? Meseleyek heye elbet yanî. Însanê me hem rehgerm e hem jî kelecana wî heye, heyecana wî heye, eşqa wî heye, hezkirina wî heye. Ev eva wî dîroka wî qedîmî ye. Dîroka însanê me qedîm e, kultura me qedîm e. Çanda me qedîm e, huner di hunerê de em pêş ve ne, ji bo wî wisa dibe. Hêjayê min hunerê de pêş de ne, elbet projeyên hunerê jî wê hene. Em ê behsa van yekan jî bikin dîsa. Tabî ku meriv behsa dengbêjiyê bike, meriv behsa dîrokê bike, elbet navê wê ez meraq dikim ka navê wê ji ku derê tê? Kekê Farûq tu çi bêjî di derbarê Patnosê? Panosê, dîrokeka çawa li pêşiya me ye? Tabii ki. Navê Patnosê berê zemanê Urartuyê de gotine Ala Dêr. Yanî navê Patnosê berê zemanê Urartuyê de Ala Dêr bûye. Ê paşê tabî Urartu çû hat zemanê Bîzansê de wî çaxê jî gotine Patitus. Yani Patitus. Patitus. Bîzansê wî zemanê wisa gotiye. Ê niha tabî li anha li çevra Patnosê li wan dera jî Patnos zaten 1918 de hatiye Kurtulmuşkinê jî Ermenî xilas bûye. Wî çaxê jî gel Patnosê gotine Patnos. Wisa sekinî ye. Yanî Patnosî pir mezin e. Yanî 1000 nifûsê wî heye. Belê. Yanî Ez dixwazim vê jî bim. Mesela hêjeyê min têdî Serhed ji ber ku Patnos, Axrî, Wan evana tev wisa derbasok yanî cînarên gelek devere ye Patnos. Dema meriv lê dinêre berê Ermenî hebûn li wê derê. Ne wisa? Niha tu ewkê wan mane me em bêjin berhemê wan yanî eserê qalintiyê wan mane gelo? Ya tişê xuya dike nizanim. Mezel mezel hene. Mezelê wan hene. Mezel hene. Tişekî êdî nemaye ne wisa? Em bêjin çanda wek bêjin zêd ji ber ku mesela meriv çe Midyadê meriv dinêre, Midyada Mêrdînê meriv dinêre, dê dil wê derê baweriyên cuda cuda hene, însanên cuda cuda hene, ev êna wisa ewk bûye yanî meriv li eserê wan jî însanê wan de jî dinêre mesela merhemeta dilê însana zêdetir ji ber ku mesela ev îna ne ji wî ye, em bêjin ne misliman e ya ji xiristiyan e ya jî ji baweriyeka dinê ye wisa çandeka Xweşik ketiye wê derkê. Panos jî nizam wisa ye, tu çawa dibînî? Patnos jî wisa ye. Patnos tu dizanî ku şerê Milazgirê ku çi dibe pirayê wan ew jî di Patnosê de ew jî nêzîkî hev in yanî li wir çêbûye. Lê ji vî alî ve Patnos însanê Patnosê bi hevderbaskirina wî qebûlkirina însan Ji we re tu siqintî tune ye. Belê. Tabî meriv ku were ser vê meselê tu dî di wek bijin me kurda da sîstemek û pergaleke eşîretiyê jî heye. Heke meriv wek bijin nebaşiyê wê meriv deyne ber çavê xwe lê bi hewqasî jî başiyê wê hene. Elbet hene yanî. Hêja me me behsa van yekan bike. Ez ewî jî bêjim di Patnosê de esas heqîqetek heye niha jî tu kesî xerîb tune. Gelê Patnosê Te veqreba ye. Te nasin he. Hevalekî carekî ji min pirsî, got gelê Patnosê çi kes e? Min got çawa, çak tu hêca pirsî? Got ermenî û xiristiyan tê de hene yan ê başqa tê de hene? Min got nexêr tu kes tê de tune. Got elewî hene? Min got na wela elewî jî tê de tune ne. Azerî filan hene? Min got na ew jî tune. Ê got kî ye? Min got wela gi kurd in. Gi musulman in. Xwe vir de vir de bidê jî illa kî kurd in yani. Yani tu ji kê pirs kî yan ji alî kalkê xwe ve yan ji alî pîrka xwe ve yan ji alî diya xwe ve yan ji alî bavê xwe ve yan ji alî zavê ve yan ji alî bûkê ve yan bi alî kîrîb û saniktiyê ve yan bi alî xebateke ku tev kiribin ji aliyê cînartiyê ve eva sedsal in gelê Patnosê gi eqreba ye. Tu kesî xerîb tê ya tune. Ewî hevalî got, Îja gere Patos pir huzûra wî hebe. Min got, Wele ê jî hatime bi huzûrê çêkirine. Wester çava, wester sera. Ca, Kêkê Farûq. Malûm e tu li wê derê tu li Panosê rojnamegeriyê jî dikî. Belê. Bi çavê te çawa xuya dike Patnos? Tu çawa dibînî yani bi çavê rojnamegeriyê? Ji ber ku di rojnamegeriyê de divê bûyer hebe, divê xeber dûr de hebe. Rast e. Tu çawa dibînî? Wek mesela wek bêje birêz şaredarê me gote yani tev eqreba ne, nas in. Dereka kurd kurdiwariyê jî. Çawa warên rojnamegeriyê de Çi dertên pêş di wir de zêdetir? Tu çi dibînî? Niha Patnosê serderê me jî got hemû gelek eqreba hev in, pizmamê hev in. Ê halî le em jî wê derê rojnamatî dikin ama îşê me jî zor e, pir zor e. Çunkî em hinekî olay hev bi çêbe em çêkin hemû eqreba ne, dost in, her çavê hevdinê re nikare bike. Ew jî zor e. Belê. Ê yek jî eva TRT Kurdî an hem Ez têra jî dixebitim eynî zeman de. Hinek însanê me daha ew nebîye, tam alişmişî wî nebîye. Em jî dibêjin belkî em evî aliştirmiş kin. Yanî tiştekî xerab nîne, tiştekî xeraş e. Em derdê însanê taşimişî ekranê televîzyona kin. En azinda dewleta me jî sahîb derî, vatandaşek jî sahîb derî. Yalnız Patnos mezin e, sorunê wî jî gelek jî hene. Înşallah başxanê me jî were, ew jî ji van soruna Dest bavêje me jî texe cigî temîz da. Yanî ya rast tedî li bajara bajar mezin be ku derek ji însan hebe ya sorun xilas nabin yanî divê polîtîkayên pir baş werin serêkirinê da ku evan polîtîkayê xilas bibin. Wek mesela ku te got yanî mezin be û aqraba bin xeber jî tabî zehmet zehmet çêdibin ji bo te tabî yanî. Dest xweşiya te dikim. Nevzat ez ê gotinê jî bidim te. Veysel. Min got ez bêjim Nevzat ha çî rast bikî da ku bira temaşevanê me jî bira ew jî rast bikin. Ya jî bira hevalê me jî rast bikin navê birakê me Veysel nayîne Nevzat. Çîroka kat navê te jî heye ez bawerim nasa? He? Yan çîrokek tune? Çîroka navê me. Yani tenê nüfûsê ama nüfûs memûrî ama navê te guhertiye. Belê. Ama ev e yanî. Hema ew e. Yanî ji malbatê re jî malbat nava malbatê de jî heval dostê te jî tev ji te re dibêjin Weysel ne wisa? Tev Veysel. Weysel an Feysel e? Veysel. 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 Oho te xwe ki asîmîle kiriye heyra. Tiştê ez zanim Feysel e ew. Na Veysel. Ha Veysel e. De ser çava ser sera. Veysel ez wek bêjin em yekî ji te godarî bikin. Çêdibe? De ka em yekî ji te godarî bikin dûra em ê sohbeta xwe dewam bikin. Lê zeryê lê lê zeryê tu şirînî wey wey gerden zeryê Lê lê zeryê lê lê zeryê tu şirînî wey wey gerden zeryê. Zeryam derket jil malê Kembera zer wey wey daye navê Girê daye kofî kewber Wez heyrana wey wey bejn û balê Girê daye û kuf û kember Wez heyrana wey wey bejn û balê. Zeriya meşa şu seravê Çavê xortan wey wey mayel bejê Rûkê hinar çavên bikin Rojê se car wey wey wez bi qurban Rûkê hinar. Çavên bikin rojê se car wey wey wez bi qurban Lê lê zeryê lê lê zeryê tu şirînê wey wey gerden zerê Lê lê zeryê lê lê zeryê tu şirînê wey wey gerden zerê. Wey saeta te xweş Veysel ya. Spas. Mala te ava be. Stranên wisa derketine pêş ê panosê hene gelo? Mesela ser panosê hatine gotinê? Stranê Ya ser jî em bêjin panosê ê dengbêjiyê jî yani. Dengbêjî pir in. Hene dengbêjî dengbêjî. zaf in. Ewa Dengbêjî ê ku em bêjin berê qedîmî gelek in. Ê niha hindik in yani. Yanî çawa behs tê kirinê? Dîsa bi awaya eşqê yan bi awaya mesela bûyerên ku derketine pêş? Na ê em bêjin ew hene ê di nav gel de hene û wekî din ê em bêjin mînan ê wexta şerê agirî pîşewî de yani ê dîrokî gelek in li ser. Yê şer jî hene tabî kî. Tabî şer jî hene. Ji xwe tedî dîroka kurde em dinêrin ji xwe şer heye, kêf heye, şahî heye. Yani elbet vana jî di stranê me de jî di dengbêjiyê me de jî. Apê Musa dibêje halê me kurda kêf û şer û ceng e. Saeta te xweş kekê wê ser. Îca hêjeyê min malûm e tu niha namzetekî şaredar şaredariyê Panosê jî. Te berê parlamenterî jî te kir. Tu bi eslê xwe jî ji Panosê yî. Zaroktiya te jî li wir derbas bû. Niha jî tu li wê derê dijî. Di zaroktiya te de Patnoseka çawa hebû? Yanî xwe tê ku tu bîne bîra xwe piçûk bûyî, nava zikak û kolanên Panosê tu digeriyayî û aniha guhertineka çawa derketiye pêş? Pêşiya vê yekê jî tabî divê em te jî nas bikin. Yanî Pêşiya ku tê tu behsa zaroktiya xwe xwe jî bide nasîn da ku em jî te nas bikin bê ka malbateka çawa bû, panoseka çawa bû di zarokatiya te de, tu mezin bûyî, bûyî parlamenter û niha. Di Patnosê de di zarokiya me de mekteb tune bûn. Li çer gunda hebûn. Di gundê min de jî mekteb tune bû yanî. Ji heft saliya xwe Heta 17 saliya xwe, deh sala min di medreseyê me yê ê berê herêmî li cem alimê me yê zana ji Milazgirê, ji Patnosê li wê deverê kîjan alimê mezin hebin min li ba wan xandiye. Min deh sala, min deh sala li ba wan ilmên îslamî, farisî, erebî xwend. Paşê Min dest mekteba kir. Min ortaokul İmam Xetîb li Wanê xwend. Lîse İstanbul Kabataş Erkek Lisesi. Üniversite İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği. Li Çekoslovakya, li Ürdünê min staj kir. Ez deh sala li çar dewleta Min kar kir, min mihendisî kir, min îdarecîtî kir, min îş kir, min kar kir. Paşê ez zivirîme welat. Di Tirkiyeyê de teqrîben 57 proje min xelas kirine. Di van de tu bêjî baraj hene, tu bêjî îçme sûyî heye, tu bêjî kanalîzasyon heye, tu bê doğalgaz heye, tu bê bîna heye, Tu bê park heye, îşê mihendisî çi hebe min ev îşana tev kirine. Di 2007 û 2011 de, 2007, 2011, di vê arê de jî ez parlamenterê Agirî bûm, parlamenterê Agirî bûm. Di vê wextê de jî meseleyê Patnosê gelek paşve mabû. Ku tu bixwazî ez karim hinekî li ser wan jî berdewam bikim. Ez dixwazim tu wê heyama zarokatiya xwe bîne ber çavê xwe, heyama parlamenteriyê jî bîne ber çavê xwe. Ji wê der heta wê yekê çi guhertin çêbûn ya jî çawa bû yanî bi awaya civakî jî em bas bikin. Ji ber ku mesela di zarokatiya meriv de wê tama Zarokatiyê tu carî nake. Ne wisa nayê meriv. Yanî meriv di nav cinetê de jî bijî yanî ku cineta ser erdê de hebe dîsa nayê ber çavê meriv. Rastî wisa ne. Ew qas hevalê min jî hene. Ew hevalê min e ku me tev di medrese de tev xandiye li Patnosê ku piçûktiya min derbas bûye. Min di heşt gunda de xandiye. Di heşt gundê Patnosê de ez bi sala sekinî me yanî. Teva jî dizanim yanî ez ê mezin teva jî nas dikim. Cihê wana li ba min başqe ye yanî. Dema ku ez tême Patnosê ew bi zaroktiya min. Hûn hevdu dibînin ew salê ku em dibînin. Ew salê ku min derbas kirine ji bo min cî ji bo vî zaten ku ev hesret nebe ku ev mesele nebe însan ewqas bi eşq naxwaze here li memleketê xwe xizmetê bike. Ez heta 17 saliya xwe qet derneketime derve. Temamen di Patnosê de derbas bûye. Ê ez ku li derdê Patnosê di gundê me de mekteb tune û min çû di xariştan xandiye, min derve xandiye yanî. Ew mekteb jî tune bûn û çaxê. Ji bo wî ez hesret ev ji min re bûye hesret yanî ez xizmeta gelê me, xizmeta mîletê me di min de bûye mînanî kulekî yanî. Belê. Ez ê tiştekî bêjim hêjeyê min. Niha her kes derdekî wî heye elbet. Belê. Derdê me hemiya jî hene. Ca ku meriv derdê xwe û xisûsî meriv deyne derekî, meriv bêje ka bira ev deyn bisekine, ev derd bira bisekine, derdên însanê me dijî hene. Me gote ya, yanî ku meriv bibe pêşengek, meriv bibe rêberek, wê çaxê derdê meriva ji meriva re pir piçûk in. Ji ber ku însanên bi hezaran însan hene derdê wan dertê pêşiya meriv. Derdê te çi ye di derbarê Patnosê de? Derdê herî mezin çi ye ji bo te? Niha derdê herî mezin ji te re bêjim. Di sala 2007 de ku ez bûme parlamenter, Patnos ew çax zaf bû. Durmayî qet nerind bû yanî. Gelê Patnosê dizane, ey gelê Patnosê ka em werin derbasî 2007 bîn. Di nav Patnosê de xesteke piçûk hebû. Ew qas durum wisa bû, heşa heta tuvalet jî xistibûne yatexane. Ê tu bêjî mekteb tune bûn. Elektrîka wî ji Erdîşê dihat, di mala de tev yükseltîcî hebûn. Lê gunda jî hine cara elektrîk dihat, hine cara elektrîk nedihat. Rê wî berbat bûn. Ev tev ji min re derd bûn. Ji bo wî di wî tarîxê de em pir xebitîn. Di nav salekî de me xesteke mezin 150 yataxli, neh hev jî Salih Xocayî Patnosê de di nav salekî de em dane çêkirinê. Ji ew çax belkî niha gelê Patnosê rind ji bîr bîne, Yeşil Kart meselesi hebû. Belê belê. Tu herî Yeşil Kart bistînî, de digo ka herin belediyê, belediya wî çaxê, Ka diguherin belediyê çika deynî tey avê heye, çika deynî tey Ceryanê heye. Çopê heye, çika çi deynî te heye. Te ku heta temîz belgesiya xwe nestanda ji belediyê te nikaribû tu yeşil kartê xwe jî bistînî. Tu diçûyî derê yeşil kartê te du naxwe dide bi kîlometrê ewqas însan di ewê de ne, di xurê de ne, di sirayê de ne. Ji bo vî ew ji me re derd bûn. Hemdê Xwedê di wê tarîxê de Me ev mesele temam da helkirinê. Di wê tarîxê de dîsa jî 36 hev ortaxol me dane çêkirinê. 36 36 hev. Pênc hev lîse me dane çêkirinê. Ê qerarê unîversîtê me stand. Rê Patnosê zaten pak tune bûn. Riya Patnosê Erdîşê, riya Patnosê Agirî me û dîsa xiste derxiste îhalê me dest pê kir. Aliyê Erdîşê derbas bû, xelas bû. Alî Arî jî hêniha qismek berdewam dike. Elektrîk ji Erdîşê dihat, elektrîk tune bû, tev yükseltîcî bûn, me çareserî jê re dît. Di nav şeş meha de me ji Erdîşê qetand, eva wî trafo merkezîke mezin me jê re anî da çêkirinê, eleqa wî bi Patnosê nema. Em hatin, evek tenê hebû, bankek yek tenê hebû. Ziraat Bankası hebû. Em ser xebitîn Îş Bankası ew çax min anî, xêncî wî jî Halk Bankası anî. SSK diye tişekî wisa tune bû. Me SSK bînasî dîsa da çêkirinê. Elektrîkê gunda zaten felaket bûn yani trafo tune bûn. 48 gund me elektrîk ew an trafo anîn. Hinek gunda da şeş, hineka da heft, hineka da pênc çiqas lazim e me ewqas trafo anîn yanî. Ew çax Adliye Sarîke piçûk hebû di Patnosê de di nav qaymeqamlixê de bû. Me ji wê re jî çareserî dîsa dît. Me ew zivaran de ahar cezayê. Cezaevî kê piçûk hebû me ew jî herşand. Paşê cezaevî teze hat dewam kir. Yanî. Meselê Patnosê em bêjin ku bibûne kronîk. Ew çax di nav çar sala de hemdê Xwedê me da xilaskirinê. Di van nav çar sala de jî gelê Patnosê jî dizane min di nav însanê Patnosê de min tu firq nexistine. Ji ber çi ku min hêca jî got gelê Patnosê xerîb nîne tev dost û pizmamê ev in. Ji bo wî ez ne bi memûre re leyîstim, ne bi nanê kesî leyîstim, teva ke hev girt. Tu îro herî Patnosê de ê ku siwadiya min bikişînin Di nav kuruma de tu tu evdekî Xwedê nabînî. Ez ji mîletê xwe re, ji gelê xwe re ez tev min tev yek girtine yani. Min tev mînanî hev girtine. Bi îzna Xwedê di şaredariyê de jî, di belediya başxanê de jî ku gelê me evê grevê bide me, bi îzna Xwedê niha meseleyê Patnosê yê îro jî gelek meseleyê girîng hene. Gelek meseleyê ku bûne kronîk hene ku tu misade bikî eskî de ez niha jî dikarim bêjim yan jî. Bêje ez ê ez ê ez ê vê gotinê bidim te. Belê. Te behsa 2007 û 11 ye kir. Belê. Ne wisa? Yanî tiştê ku te got dema xwedê ku ez zarok bûm bavê min behs dikir digot kurê min û berê ewî wek çîrokê ji me re digot. Belê. Yanî mesela em ji Farqînê ne ji Diyarbekir in. Belê. Yanî navçeya me jî gelekî bi paş ketiye lê awê ku tu dibêjî 2007an de wek ku 50 sal 60 sal em hewqa paş de bin patnoseka wisa hebîye 2007an de ku yanî tê çi manê xizmetek heta wê hingê ji patnosê re nehatiye kirinê. Ne wisa ew ev tê ev tê derketiye. Yanî 350 hev öğrenci di sinifeke piçûk de Ders dîtin li erdê rûdiniştin. Me qerarê unîversîtê jî anî, me lîsê jî çêkir, me ew xweşî mekteb dane çêkirinê. Ez ê ja tişekî Îja xêncî wê xeste ka te bidî ta ça bû? Ez ê tişekî bêjim hêja. Tevî malûm e Îja meseleya meseleke xesta. de sira meseleke dibêjin qurtik bêbîr e. Meseleke me kurdî dibêje gelê Patnosê ka bînine bîra xwe ka çend sal ewil ça bû? Hêja me ez ê tevî Rebê alemê wek bêjin taybetmendiyek, özellikek daye me, em zû ji bîr dikin tişta. Wisa ye. Ne wisa? Yani bi Hafizayê beşer nisyanle melûldir. Yani hafiza insan, hafiza insan nexweşiya bîrkirinê pê re heye. Maalesef wisa Yani ye. bi aweya başiyê jî em dênin ber xwe, aweya nebaşiyê jî em dênin ber xwe. Belê. Taybetmendî, özellikeka me wisa heye. Wisa ye. Em zû tişta ji bîr dikin. Wisa ye. Tabii wek bêjin dîroka xwe, çanda xwe, em ji ku derê hatine, divê merivana pir baş zanibe. Ez ê gotineka dijî, pirseka dijî ez ê ji te bikim. Niha pirsgirêka mezin çi ye? Ji ber ku heta ku pirsgirêk çare nebin, tiştê xweşik dernayên ber çavê meriva. Ti carî meriv behsa xweşiya nake. Meriv rojên nebaş dikevin bîra meriva. Tiştên nexweş dikevin bîra meriva. Problema herî mezin çi ye bi kurtasî? Di Patnosê de niha Problema herî mezin ava xaranê meselê ye. İçme suyay meseleke mezin. Yanî av li malê. Av, av li ma di gelek mala de av nayê. Ava xwarinê tune. Ava xwarinê tune. Eva meseleke herî mezin e. Çem di nav Patnosê de derbas dibe, çemê Badişah em dibêjin. Di nav Patnosê de derbas dibe, havînî ji bêhna genî me nikare der dora de derbas bibe. Ev vê çemê di nava Patnosê de derbas dibe? Nav Patnosê de derbas dibe. Me çem got. Elektrik. Em tu park di nav mala de mehela de tune ne. Tu herî nav mehela bigerî tu tu parqekî nabînî. Hêjayê mesela vê ava vê ava çemê çemê av çemê me ê ku di nava Patnosê de derbas dibe. Ev êna ava kanalîzasyonê ye xê di nav de derbas dibe yan çemeke ava kanalîzasyonê dikeve navê? Çem derbas dibe, ava kanalîzasyonê dikeve navê, çem pîs bûye, havînî tu ji me re nikarî derbas bibî. Allah Allah. Tu ji havînî tu ji me re nikarî derbas bibî. Ê kanalîzasyona wî tu bêjî kanalîzasyoneke pak di Patnosê de tune. Tu ketî nava şehir de li sê ciya ji hem ji aliyê Milazgirê tu werî, tu aliyê Wanê werî û tu ji aliyê Bitîsê werî. Ji her sê aliya de jî cîkî ku tu tê de ereba park bikî tune yanî. Ê cîkî mînanî Patnosê park tune ne. Cîkî mînanî Patnosê em bêjin gere niha doğalgaz ew hebîya. Ji ber ku şehir mezin dibe li devdora Li îlçeyê Devdora ji bajarê Devdora mînanê Malazgirtê, mînanê Xamûrê, mînanê Dutaxê tev însanê wî pir re wî hatine nav Patnosê. Ê nifûsê Patnosê pir mezin bûye yanî çiqa diçe ewqas mezin dibe, cî wî rast e, cî wî xweş e, çiqasî diçe ewqas mezin dibe. Ê ji cîkî hakî îro gere em bêjin organîzasyoneke mezin hebûya. Gere tekstîl kent tê de hebûya. Ji bo vî em hatine eva bû ji min re bû derdek. Ez ku diçime Patnosê, ez dê nax dime Patnosê, ez dê nax didim rewşa Patnosê bi heqîqet dilê min dişewite. Di nav mihelle de rê tune ne. Ez de mezûn bûye rê nehatine çêkirin. Gelek mala gelek mal hene tu bi ereba nikarî herî. Îja ez ew jî heyret dikim di nav Patnosê de niha em bêjin ji asfaltê zêdetir mihella divê ya ji me re çika du erebe ew bişînin çaqil bişînin. Yew eva şehr e, ev bajar e. Îşê şehir, îşê bajar cî ku asfalt lê be ka îşî wî çaqil çi ye yanî ew ewqas meseleyê mezin hene. Îca bi îzna Xwedê ewa min heye yanî armanca min ew e ku ez van mesela teva hel bikim. Yek mesele te got avê. Van mesele hel bikim. Suyu. Vana ra çareserî bibînim. Çareseriya wî çi ye? Çareseriya wî Ava Patnosê hevalê min berê Devlet Su İşleri Genel Müdürî bûn. Niha jî Bakan Yardımcısı ye. Me tev jî xeber da, me ev soz jî jê standin. Ku em ê ava Patnosê ya ku ji Kosa tê yanliş girêdane. Avê temam top nake. Li dev dorî wî gere îzolasyon were kirinê, gere fora qazik werine çêkirinê avê top ke paşê bîne yanî. Êdî aritma tesîsî niha tê nîvî de maye. Ê borî hinek kem nin. Hinek borî ê teze werin. Em ê tev têxine pakêtekî, derxine îhalekî di nava midekî kurt de evî çêkin. Hêja ez ê tiştek bêjim. Ana kar û xebatên şaredartiyê yên belediya di serê her tiştî de ne ew e ku rê çêke, ku rê tine be û piştî vê yekê jî ku av tine be, meriv mala avê bixwe. Wê çaxê şaredartî çi kiriye heyana? Ti tiştek jî nekiriye, wisa dertê holê, ne wisa? Yanî em mesela meseleyê mezin jî kirine lê şehr mezin dibe. Çiqas şehr mezin dibe lê kêmasî hene. Hinek projeyê mezin hatine kirin lê di mihelle de kêmasî pir in. Yanî heta tu bêjî kêmasî hene di mihelle de. Îca bi îzna Xwedê em ê van mesela tek tek mesela ew çem di nav Patnosê de derbas dibe mînanî edera wî Weke 180 trilyon e. Yani ew qas piçûk nîne yani. Belê, mezin e. Ji vî re jî çi lazim e? Ji vî re jî ew pire lazim e. Ji vî re gayret lazim e. Ê bi budça belediyê jî ne mimkun e ku were çêkirinê. Ji bo vî ji bo gelê Patnosê avantaja min çi ye? Min hem milletvekiltî kiriye. Min çar sal e milletvekiltî kiriye. Ez dikarim ji Büyükşehir Belediyesi re teva bînim. Eva yek. Ya dudiya 35 sal ez mühendisî dikim. Ê mühendis çi dikin? Avê tînin. Kanalizasyonê çê dikin. Beraja çê dikin. Rêya çê dikin. Bîna çê dikin. Ê parka çê dikin. Ne wisa ye? Îşê belediyê çi ye? Îşê belediyê mühendisî ye. Îşê mühendis jî ê belediyê ye. Ew saye be ji vî baştir tişte tune. Yanî ji ber vî neh meh ewil Serokkomarê me gazî kir, bang da min, got Patnosê de ez dixwazim te bişînim, problemê Patnosê pir mezin bûne, tu mihendisî, ka here mihendisiya xwe jî bi alîkariya me jî em destek binde te, Patnosê rake piya Çareserî jê re bibîne. Ez jî duşmiş bûm. Min jî got ya ez ewqas bi sala ez xebitîme. Ez li çar dewleta deh sala min tecrübe qazanç kiriye. Eva sîh sal e jî ez di memleketa di Tirkiyeyê de projeke ku min nekiribe tune. Ez bürokrasiyê jî rind nas dikim. Milletvekiltiya min jî tecrübeke başqe ye. Ez gelê xwe jî rind dizanim. Ez vê avantajê çima ji destê xwe dim? Ez min got ser serê min ez dixwazim ez jî ji gelê xwe re, ji miletê xwe re ji bo van mesela teva çareseriya bivînim yanî. Belê. Hêjên mala te ava tabî te got Patnos çiqa diçe mezin dibe, çiqa diçe mezin dibe, derdorên. Di Tirkiyê de ji Şirnaxê şûnda ez dibêm hema hema. Belkî cihê ku en zaf nifûsa Artişê tê de heye Patnos e tê hesabê. Ê tabî ku nifûs zêde bibe êca pirsgirêkên dijî bi xwe re tîne elbet yanî. Yanî wek ku ev pirsgirêkeke mezin e ku li hemû cîhanê heye pirsgirêka bêkariyê, îşsizlikê. Ca ku koçberî jî hebe, koç hebe li wê derê û derdor çiqa mezin bibe, çiqa mezin dibe jî ax jî xilas dibin yanî erd jî xilas dibin, heywandarî ya çîfçîtî jî bi kêm dibe ji ber ku ew salan e bavê me di erd de dixebitîn wê debara xwe, îmkanê xwe, ekonomiya xwe dikirin îdî zarokên niha jî mekteb dixwînin navegerin ev jî pirsgirêke bi xwe re tîne yanî em perwerde dibin, eğîtîma me çêdibe lê Em nikarin bikevin îşekê, bikevin karekê. Ev tabî ne pirsgirêka tenê em bêjin ya Agiriyê, ya Tirkiyê, em dikarin bêjin ya cîhanê komple ye. Ez ê werim ser vê meseleyê jî ka ser vê meseleyê de çi heye gelo? Ji vê meseleyê de jî Patnos ji vî alî ve avantajekî wê mezin heye. Ji ber Patnos miça hêca ku di di nav çar îla de ye. Di Tirkiyê de jî ji yanzdeh hev îla mestir e. Ne biçûk e yanî Patnos. Cîkî mînanî Patnosê jê re organîze sanayî û teksîl kend, sanayî şert e. Me ev jî xeber da, bi îzna Xwedê em ê ji Patnorê re organîze sanayîke mezin çêkin, em ê sanayê wî biguherînin, em ê tekstîl kentê çêkin. Çareseriya en ew yanî mesela en mezin ev e ku em ji vê re çareserî bibînin, gelek însan ji tê de bixeftin, gencê me pir in. Ê em dikarin mesela niha îş kur heye, tu însana hel didî, çend meha dixebite, careke din îş xelas dibe. Ji bo em bêjin ku piçekî ha bêkartî, îşsîztî ku em bêjin kêm be, eva çareserîke ema çareserîke temelî nîne yanî. Çareseriya herî temelî, ya herî girîng, ya herî muhîm ew e ku em di Patnosê de em organîze senayî çi bikin, em tekstîl kentê çi bikin, em senayî çi kin li dev dewletê li dev dora mînanî Îraqê, mînanî Îranê, mînanî em bêjin Azerbaycanê, Gurcistanê, Nahçîvanê em girêdanê xwe jî bi van re çê kin ku em hem kirîn kirîn firotana me jî di nav van de çê be yanî eva hedefa min e ya en mezin Ku min daye li ber çavê xwe ev e. Yanî sana wek bijin pêşî sanayî, dûra tekstîl, evana muhîm in. Evana muhîm in, em em ê dest biajine van de yanî. Yanî Patnos ancak wiha rabe ser piyê. Belê belê. Jê mala te ava be. Em wisa heminek navberekî wisa bidin, navbereke wisa kurt em bidinê. Weyse ez ê werim ser ser te. Belê. Lê Kekê Farûk, me me zêde wek bijin gotinê nedane te xusura me efû kî. Ez dixwazim vê jî hîn bibim. Niha mesela ez hatim Patnosê. Ji ber ku tu li wê derê tu rojnamegerî tu çî baş wek bêjin nava gunda jî di wan de çiyaya jî digerî. Pêşî divê ez berê xwe bidim kê derê? Divê ez kê derê bigerim? Mesela ez yekî xerîb im. Ez hatim Patnosê. Divê ez kê derê bigerim? Divê ez çi bixwim, çi vexwim? Tu çi pêşniyaz dikî ji me re? Li Patnos dîrokekî wî ewsa pir mezin tune. Cikî tu bigerî wisa tarîhî yek jî tune. Ema xarin vexwarina wî pir heye. Yanî îro li Patnosê li wî bajarî keledoşa me pir meşhûr e. Pê wî helîsa me heye. Helîse. Helîse. Zef xweş e. Çi ye helîse çi ye? Çawa tê çêkirinê? Bi genim va tê çêkirinê, goşt dixinê, pir zaf pir dikelînin. Yanî nûnekî yemekekî zaf xweş e. Yanî li mala tê çêkirinê yan li lokanta niha tê çêkirinê? Li mala tê çêkirinê, li lokanta pek zêde nayê çêkirinê na. Li tendûra da Divê îlla kî yek were ocaxê tu bikî mêvan ku helîsê bixwe yanî. Me çareserî ji vê re dîtiye. Bi îzna Xwedê ku ez bûm belediye başxane, ku bûm şaredar, ku tu hatî Patnosê, tu yê werî ewil werî muza Patnosê, muza dengbêjiyê, tu yê çand û hunera Patnosê li wir bibînî, dûrika wî li wir bibînî. Îja mala Patnosê de jî xwarina wî, vexwarina wî, edetî wî, dawetî wî, em bêjin lêstikî wê berê çi bûn, Em bêjin mînanî hîkaya Siyabend û Xecê ku çi hebe em ê tev di mala Patnosê de bidin nîşandan. Nonê wan, yemegê wan. Nanê wan çi hebe êdî ku em ê ew ê hîkaya wê binivîsin yanî bi îzna Xwedê. Ya rast yek bi çanda xwe, bi kele bi kelepora xwe, bi kevneşopiya xwe negire û kevneşopiya xwe jî nizanbe, evana jî nede zarokên xwe, Elbet wê çandê ji holê radibe. Heqeten vê projeyê muhîm e. Çima? Ji ber ku zafî cara em dibêjin em kurd in, tenê zimanê me maye. Ne em çandê dizanin, ne rabûn û rûniştinê dizanin, ne xwarinê dizanin, ne vexwarinê dizanin, ne edetên daweta em dizanin, ne cil û berga em dizanin. Ku evana jî werin parastinê wê çaxê qewmekî qewî dimîne li holê. Niha însan jî ku bi xwe qîmeta xwe zanibe, ku bi xwe değera xwe dizanibe, ku bi xwe qîmetê bide xwe, însanê başqe jî dinî de. Çand jî wisa ye, huner jî wisa ye. Ku tu qîmetê bidî çanda xwe, tu qedrê wî zanibî, tu bidî naskirinê, însanê başqe jî jê re hurmet dikirin. Lê ku tu dîroka xwe nizanibî, ku tu zimanê xwe nizanibî, tu edetê xwe nizanibî, ku tu çanda xwe nizanibî, tu xweyê hunera xwe dernekevî, tu tê bîrkirin ji holê radibî. Yanî gelê me ewqas di gelê Rojhilata Navîn de ewqas gel ji dîrokê rabûne. Çima rabûne? Dest ji van berdane loma rabûne. Em çi re mane? Em xwayî derkevin, tu çiqa xwayî derkevî tu ewqas bimînî. Ku tu bîrkî tu ênda bî. Saeta te xweş e Cemîl. Bi kurt û kurmancî ev mesele bû yanî. Mesele ew e belê. Saeta te xweş be. Weysel, tu yekî ji me re bêjî wisa ji kezeba şewitî çêdibe? Tu dengbêjiyê dibêjî? Dengbêjî Rast dibêje ji me re. Dibê He? Zêde na. Dibêjim ama wisa zehf bêjim me dibêjim. Wisa qulpek jî tune tu nikarî ji me re bêjî. Bêjim. He? Bêjim. Wisa qulpek wisa dengbêjiyê bêje uca hêja dest bi strana xwe bike lo. Çê nabe. Me basa dengbêjiyê kir divêt îllekê tu straneke wek kilameke dengbêjiyê bêjî. Dengbêjîkî bêjim wisa. Nika kerem ke. Dê were gerelo lo delo lo gerelo lo Ger heyran qerişê bişewte delo lo bafîne Gerekê min siwarê bozikê delolo dextixîne Ger heyran min ji te re negot min direvînê nebe mala mamo bêwext e Delolo lo bê min ji te distîne Ay gerelo lo lo şixul bi te nabe. Xelk û alem bibê nebê wez nabêjim delo lo bê gerekê min xirab e. Bêware gerelo lo delo lo gedelo lo Ger heyran navê gerikê lo min hulaxe Singverê mij gerekê min ra belê berfa qerej daxê Delo lo şax bi şax e Ez nedam gerekêm dilêm têda dane lewê axê Delo lo teresekî bi odax e Ay gerelo lo de şixul bi te nabe Xelk û alem bibê nebê wez nabêjim. Delo lo bê gerekê min xirab e. Saeta te xweş. Ev jî baş bû lo. Xweş bû, xweş bû. Ay saeta te xweş be ya. Di vê navberê de hinek pirs hatine hêjayê min. Belê. Em hinek van pirsa jî nebersivînin ku gelek zêde çêbûn. Dibêje başxanê me em silavê xwe hurmetê xwe jê re dişînin. Navê xwe jî nivisandê gotiye tu navê min nebêjî. Belê. Gotiye min berê dida partiyekî navê partiyê jî gotiye ez part navê partiyê jî ez vir nebêjim wisa baştir e yani. He? Belê belê. Ji ber ku ca ez te deşîfre nekim yani. Gotiye başxanê me pirsgirêka herî mezin gote. Belê. Ji bo gencê me Ji xeynê îşsizlikê projeyeka wî heye gotiye gelo? Çi daniye ber xwe? Ji bo gencê me. Gencê me û gotiye ji xaniman re jî. Ji xanima re em hanim elî pazarê çêdikin. Ev sadece jinê tê de bixeftin. Ew dikan tev ê aîdê jina bin. Jinê li ser wî bisekin. Yanî ew ê jin tê de bixeftin? Jin tê de bixeftin, jinê tê de bikir, kirîn, firotan, xayê dikanê, xebat temam yê aîdê jina be. A dinê jî niha di di bin baskê belediyê de hûn dizanin belediya başxanê çêdibe, di bin belediya başxanê de encûmen hene. Îja em tiştekî firqî tînin, em kent konseyê çêdikin. Di binê kent konseyê de neh hev ew hene. Neh hev neh hev kuruluşê çêbin. Neh hev heyetê çêbin. Ji van neh hev heyeta yek ê em bêjin oda başxanî hene. Yek mehelê muxtarê mehela bin. Yek jî ê rîspiyê memleket bin, em bêjin mînanî ku emeklî encûmen be, mînanî ku esnafê mezin be, însanê ku em bêjin ufqê wî fire be ku dinya dîtî be, yek jî ji wan be. Yek jî ya genca ye. Yek jî komîsyona genca ye yanî di her mehelekî de gencekî ku dixebite, Gencekî ku em bêjin yan xwendiye yan jî ku dixwîne. Di her meheleyek de du hev ew jî dibin uyeyê vê komîsyonê. Em ê mehê carekî bi her ewekî re, bi her heyetekî re civatekî bikin. Mesele çi ne, pirsgirêk çi ne, gotinê wan çi ne, kêmasiyê wan çi ne, çi dixwazin, ji xwe re çi dixwazin, ji mihellê xwe re çi dixwazin, ji gelê Patnosê re çi dixwazin. Em ê tev vana minaqeşe bikin, em ê anegirî ji wan re çareserî bibînin. Saet xweş. Hêjayê min zi malbat pirî me sêr dikin. Bi malbatî gelek fotrafên malbatî hatine ji me re. Zafê wan jî gotine başqanê me ku li mehellê me parqê me û zaroka hin dikin gotine. Parqê zaroka ez bawer im projeyên herî rehet in yani. Rehet in. Em ê şehrê mezin, belediyê şehrê mezin 8 hevî niha hevalê min in. Înşellah tevî jî qazanc bikin. Ez ê bi her yekî min soz jî standiye. Ez ê bi her yekî yekî bi me çêkirin. Yani ew ewqas meseleyê ne. Di her mehellekê de em ê Parqeke zaroka li dev dorî yürüyüş yolu, li kêleka wî yeşil saha ji bona genca, em bêjin do odey ciyê ku muxtar tê de bisekinin, cîkî jî ku em bêjin bekçî û güvenlik görevlisi tê de bisekinin. Em ê evî wiha dibine çêkirin. Di her mehelekî de jî mitleqa em ê ku heftê carekî Semt pazarê bidine çêkirinê. Di Patnosê de ew tune, Mesîre Alanî tune, Mesîrenin Alanî, Gençlik Parkı. Em ê van teva bidine çêkirinê lê tiştek heye em çi tişta dikin em îşê xwe hemû bi îstîşare em ê bikin. Em ê bi gelê xwe re îstîşare bikin. Em dibêjin demokratîk katılım yan jî bi îstîşare. Çawa ku di Qur'ana pîroz de jî dibêje we emruhum bi şûra beynehum. Ne wisa ye. Emrê xwe îstîşare bikin. Em ê emrê xwe bi îstîşare bikin, em ê qerarê xwe bi îstîşara gel bidin, tam demokratîk hatilim bi înşra bi îzna xwe de em îcra bikin. Wekî dinê jî di her mehelê de jî mehê carekî em ê halk günü çêkin, mîletê were ku daxwaziyê wan çi ne, çi gotibne em ê anegorî wî bi wan re toplantiya bikin, daxwaziyê wan a hîn bin, jê re çareserî bivînin. Belê. Hêjayê min mesajên Pir mesaj hene. Zan ez kîja bixwînim. Ez pêl yekî dikim yeka dinê tê. Dibêje ku Xwedê jê razî be şaredarekî me ye ku wisa wek seydaya xeber dide, wek melayan xeber dide, ilmî wî jî heye ku me destpêkê de gotibû me te medrese xwendiye. Yanî ev jî nabe nesîbê her kesî ku meriv bêje yekî xwenda, yekî di warê ilmê fenî de xwendibe, ê îslamî de xwendibe û xelqê wê derê be bibe namzed jî bibe şaredar jî derdekî wî jî heye me behsa vê yekê jî kir. Nabe nesîbê her kesî. Înşallah ê bibe nesîbê Patnosê em bêjin. Înşallah. Na firqeke min heye ez hem herêmî me çi dibêjin yerlî. Min bi zimanê dayika xwe, bi zimanê gelê xwe, bi zimanê mîletê xwe heta 17 saliya xwe min tehsîl dîtiye. Ez hem mîllî me, di Tirkiyê de kîjan unîversîtê baş in, kîjan lîse baş e, İstanbul Kabataş Erkek Lisesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, İTÜ, me vana xelas kirine. Ez evrensel im jî, min dinya dîtiye, min 35 dewlet dîtine, ez li çar dewleta deh sala xebitîme, ji Amerîka lî bigre heta were Alman. Tu kesî, tu însanekî em bêjin mîletekî ku ez pê re nexeftime, min nexeftîme ew tune. Ji bo wî hemdê Xwedê pencera min piçûk nîne, pencera min mezin e. Ez jî dixwazim ji gelê Patnosê re, ji mîletê xwe re xizmetekî bikim. Van xizmeta hem mîletwekîltî, hem tecrûbeya derve, hem mihendîstî, hem tecrûba di bürokrasî de temama têxme xizmeta gelê xwe, têxme xizmeta mîletê xwe. Eva ji min re di dinyayê de şerefa en mezin e. Rihê min di riya gelê min de ne. Dest xweş. Ez canê xwe ji bo gelê xwe didim, bira gelê min serfiraz be, bira heyata wî jî, şehrê wî jî mîna şehrê Batê be, mîna şehrê başqe be. Min dinya dîtiye, ez dizanim şehr ça dibin. Ez zanim dewletê başqe şehr ça nin. Ez zanim di Tirkiyeyê de şehrê başqe ça nin. Ez dikarim vana bidime be hev de, yanî pencera min weke gundekî nîne, pencera min weke şehrekî piçûk jî nîne, Pencera min weke dinyayê ye, ez dixwazim evî têxime xizmeta mîletê xwe. Belê hêjayê min, malûm e di şaredartiya de me got tiştê herî muhîm ew e ku yanî rê û wek bêjin ava ava vexwarinê av hebe yanî xizmet hebe. Tabî rê gelek mesaj hatine sedema rê me behsa vê yekê kiribû me gotibû me gotibû Rê mesele çi ye? Mesele em bêjin Gotê cadê me û Îhtîyaç hebe em ê rê vekin. Ê ku asfaltayê tune em ê asfaltê bikin. Ji me re eva îşê en ew e, en rehet ew e yanî. Hêjayê mala te ava be, Xwedê ji te razî be. Gelek gelek spas. Di vê navberê de dibêje xweziya bûna namzetê şaredariyê bajarê mezin ji ber ku wek pencereyeka bi vî rengî li Patnosê dinêre dibêje hêvî dikim ji bo Agiriyê jî vê xebatê were kirinê. Ev ez bawerim yek li Agiriyê dijî ew mesaj mesaja wî hatiye ber destê me. Mala te ava be hêjayê min. Ez dixwazim du mesaja jî bidim. Belê, bi kurtasî, belê. Niha di Patnosê de mesela herî mezin ku ku zaf me diwestîne, ku zaf jî ji zora min diçe, ku zaf jî me qehr dike. Mesela elektrîkê ye. Lê ez wisa bawer dikim di arasê di teşkîlata Patnosê de tiştê nebaşî hene. Mîna ku tê de organîzasyon hebe. Ez nizanim çi tê de heye. Tu dêna xwe didî deynê ji 2007, deynê di 2008ê heta ji 1995ê heta were 2019ê tu dêna xwe didî derxistiye eva deynê te ew xas e, îcra dişîne. Ez bang li hakima dikim, ez bang li savciya dikim di vî îşî de nebaşî heye. Mudirê Patnosê Ez nizam bi kê re ye, ez nizam li bal kê ye, ez nizam sibê heta were di kîjan qafa de disekine, ez zewî nizanim. Lê ez dizanim di vî îşî de nebaşî heye, ez li ser vî dixebitim, ez duh hatim, min enerjî baqanî re jî xeber da, baqanî yardımcısı re xeber da, e PDK re jî min xeber da. Pazartesî jî yê civatekî bikin, yê toplantîkî bikin. Ji vê meselê re em mecbûr in çareserî bibînin. Di vê îşî de nebaşî heye. Di dijî me de, di qarşî me de organîzasyonek heye. Midur jî di nav de ye. Em nizanim ev çi ye, em ê çareserî ji vê re bibînin. Ya dinê jî ez dîsa ji Patnosê re însanê em bêjin feqîr fiqarê me re dibêjin bi îzna Xwedê ku ez bûme belediye başqanê ew ê ku ji sosyal yardimlaşmayê ku yardimê distînin ku îhtiyacê wan hebe, Em ê perê avê bi xwe bidin yan. Eva jî mizgîna min be ji wan re ye. Mala te ava be. Mehmet Henîfî Alır namzetê AK Partiyê Şaredariya Panosê îro mêvanê min bû. Ser serêm ser çavê min re hatî. Ji bo xebatê te jî ez wek bêjim hêvî dikim qewetê bide te Rebbê Alemê da ku xizmeteke mezin jî ji bo gelê me were kirinê. Mala te ava be. Ser serêm ser çavê min re hatî. Farûk Yavuz Serokê Cemiyeta Rojnamegerên yê Panosê mêvanê me bû. Her wiha xebatkarekî me ye jî ser çavê min ser serê min hatî. Kekê Farûk Yavuz îro hunermendek jî, muzîsyenek jî, stranbêjek jî mêvanê bû. Nevzat Çîfçî bi navê xwe yê fermî lê Veysel Çîfçî îro mêvanê bû. Veysel Çîfçî ser çavan hatî, xwe ser seran hatî. Rewşa wan nêja em hatin dawiya bernameyê. Sibê saet niha me li dîsa bi hevdu re bin. Ev car bajarekî, bajarokekî me yê din e. Me ev car li Qulpê li bi hevdu re bin. Heya wêngê bîne xêr û xweşiyê be. Xwe bidin.